Yekê bo zanibin kesên zimanî xwe qebîl nakin ew Xwedê qebîl nakin. Ji ber ku ev ziman Xwedê dayê te îcar bo zanibe demê tu zimanî xwe qebîl nakê tu Xwedê qebîl nakê îcar eger tu dixwazê Xwedê qebîl bikê gotinê wî yanê zimanî dayî te qebîl bike. Ji ber ku ev ziman ji Xwedê re ji me re ye. Xwedê ji kerema xwe, ji hezkirina xwe, ji başiyê xwe, ji rindbîna xwe, ji qencbîna xwe ev zimanê kurdî şêrîn bedew daye me. Îcar wek xwe bin hûn şêrîn in, hûn kurd in. Ji ber ku tu ne ereb i, tu ne faris i, tu ne ermen i, tu ne siryan i, ew hemî birayê me ne. Ji ber wê yekê em kurd in û em ê bimînin kurd, ji ber ku em Xwedê qebîl dikin û diyariya wî jî yanê zimanê wî jî em qebîl dikin. Îcar wek xwe bin hîn şêrîn in, hîn kurd in. Bi hezar salan heya rojê îro Xwedan bi destî me girtiye û em ber nedane û nîşan û nemûne li ser heya rojê îro em mane kurd û zimanê me jî maye. Îcar pesnê Xwedê bidin, şikriyê Xwedê bidin. Ku Xudan me diparizîne heta rojê îro em hîştine. Îcar kesnê zimanê xwe qebîl nakin, ew Xwedê qebîl nakin. Û eger tu dixwazî Xwedê qebîl bikê, zimanê wî qebîl bike. Û ji nav pê de bi çavekî biçûk li xwe menere. Ji ber ku tu di çavê Xudan de mezin e, Xudan gelekî bi çavekî mezin li te dinire. Îcar wek xwe bin, hîn şêrîn in, hîn kurd in û zimanê xwe jî qebîl bikin de ku hîn Xwedê jî qebîl bikin de ku Xudan jî me qebîl bike. Û ez birayê we Azad Kose bi we re bîm.